Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpeyrêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Di dewra cehaletê de gava yek miribana pîrek nedikirine waris, behra mîrasê nedidane pîreka û nedidane zarokê piçûk. Yek miribana, mesela bav miribana behra wî nedidane keçê wî, nedidane xwehê wî. Mêr miribana behra mîrasê, behra jina wî nedidanê da. Behra jina, behra pîreka, behra zaroka tune bû. Êdî Allah Teala ev ayet şiyan ew adetê dewra cehaletê înqîlab lê kir, rakir. Got lirrîcalî nesîbun. Ji zilaman re jî behrek heye. Mîmma terekel walîdanî ji wî malê ku dêwbava terk kiriye, wel eqrebûn û ku eqrebaya terk kiribê. Welî nîsayî û ji pîreka re jî nesîbûn behrek heye. Mîmma terekel walîdanî wel eqrebûn. Yanî behra kura jî heye, behra keça jî heye, behra zilama jî heye, behra pîreka jî heye. Mimma terekel walîdanî ji tişta ku dêwbavê we hiştibê, yanî dêwbavê yekê mir, pîrekek. Dêwbav, dêwbav mirin. Keçê wî bê, xweyê wa bin, behra wa jî tê de heye. Kurê wa bin, birayê wa bin, behra wa tê de heye. Mimma qella minhu ew kesura mal çi hindik bê çi zehf bê ferq nake. Ew mal yanî yek mir malê wî hindik jî bê behra kur û keça tê de heye. Malê wî zehf jî bê behsa behra kur û keça tê de heye. Nesîben mefrûzan ev behreke ku qet'î hatiye ferzkirin. Dibê ku behra wa teslîmî wa bê û xilas. Mêza Allah Teala ew dewra cehaletê înqîlab li wî urf û adetî kir. De êdî wextê ku yek mir, mal mel warisa bela kir, yê ku heqê wa û mîrasê nînin jî gava hatin, em ê çi bikin? Ve îzâ hazarel qîsmeta wextê ku di mîrasê de hazir bûn, ûlul qurba ê aqrebayê ku behra wa di mîrasê de nîna. Vêga her aqreba behra wî di mîrasê de nîna. Wextê ku hatin û wel yetama û yetîm hatin, wel mesakîn û miskîn hatin, ferzuqûhum mînhû tiştekî jê bidine wa jî, behra wa jî bidine wa û weqûlû lehum qewlen marûfa û ji wa re gotineke xweşik ji wa re bêjin, heyra bêjin, behra we di vir de nîne, ev ne milkê we ye, ev behra zaroka tê de heye. Û xweşkatî ji wa re bêjin. Lê belê hey behra kura jî heye, behra keça jî heye. Êdî me zena em misliman in jî lê li nav vî urf û adetê me axleb li nav kurda, li welatê me yî kurda li Kurdistanê behra keça nadine wan. Bavê yekî dimirê sed xwehê wî hebin û ew kurekî tenê bê wî malê bavê xwe hemîkî bi xwe digirê. Behra xwehê xwe nadê da. Yan bav hêl heyatê behra didê kurê xwe û nadê keça. Ev ya zulm a. Ev neheqî ya. Behra kura jî heye, behra keça jî heye. Xwe dixwazê lê belê ji fêhêtiya na yanî dixwazê ku behra wê bidinê na lê fêhêt dike, eyb dike, dibê ku ez dawa heqê xwe bikim wê birayê min ji min bixeydin. Êdî dihesênê. Yaw malê wan hûn mecbûr in bidine wan. Wel yexşa. Bila bitirsin. Ellezîne lew terekû min xelfîhim, ew ê ku wê terk bikin, bihêlin pey xwe re, zurriyeten zîafen, zurriyeteke zeîf yanî zarokine piçûk wê pey xwe re bihêlin, xafû eleyhim ku li ser wa ditirsin. Yanî ey ev ê ku hûn e li ber mirinê ne û hê zarokê we piçûk in, hûn çawa ser zarokê xwe ditirsin, hûn Meraqa wa dikin hûn dibê ka gelo piştî mirina me re kî wê li va zarokê me mêzênê? Ê dena xwe hûn jî niha li yetîma mêzênin. Got yetîm nin ketine stûyê we de. Bavê wan miriya, hûn jî li wa zaroka mêzin. Wekî ku tu dixwazî piştî mirina te re xelk ji zarokê te re qenc bin, ê naxwe ji Xwedê bitirse tu jî niha ji va yetîma re qenc ba. Felyetequllaha bila teqwayîya Allah Teala bikin û welyeqûlû qewlen sedîden û bila gotineka rast bila bêjin, bila gotineka rast bêjin. Yanî ev însanê wilo Gava li ber mirinê çêbû, kete ber mirinê de ji sê behra behrekê karê tê de teserûfatiyê bikê bikê wesiyet bê bikine xêr ji min re. Lê ev du behrê dinê heqê warisa ye. Got bê izna warisa bê nikarê dest bide wî yê dinê. Û Allah Teala dibê innellezîne Muheqeq ew kesê ku ye'kulûne emwalel yetama, muheqeq ewê ku malê yetîma dixwin zulmen, bi zulmîtî malê yetîma dixwin. Yanî bav miriya, zarok newiyê piçûk hene, behra wa zaroka nadê wa. Apê wa, xalê wa, bê diya wa, bê xweha wa, birayê wa yî mezin dest dênê ser behra wa birakê xwe yî piçûk. Apê wa, xalê wa dest dênê serê bi zulmî malê wa dixwin. Bi neheqî malê wa dixwin, evê wilo, Innema ye'kulûne fî butûnihim naren, ewana dixwin di zikê xwe de agir dixwin, agir, zikê xwe dagirine ji agir, we seyeslewne se'îren, û ewê pey re roja qiyametê ewê bikevina agirê cehennemê de. Ewê bikevina agirê cehennemê de. Êdî mana ku dibê malê yetîma Dixwin bi zulmîtî, mana wê bi zulmîtî got bi xwe heram a. Mana wê ne ew e ku êdî ji bin nîka mala ku tê de zarokekî yetîm hebe êdî neçê qedehek av li mala wan nevexwe, çakê nevexwe, firavînekê şîvekê nexwe mana wê ne ew a. Miletê me vê dê xelet fêm dike. Malê yetîma dibê em naxwin. Lê nexta keça xwe sed milyarî 200 milyarî nextê distînin. Yek heta digo ez malê heram naxwim. Ê kuro ew mala ku yetîmekî wê heye. Ê ne diya wa heye, birayê wa yê mezin, xweyê wa mezin heye û malê wa destê wa de ye. Me dest nedaye ser malê wa. Me dest nedaniye ser malê wan e. Ê piştî ku malê wa bi ye û car carna tu herê li mala wa xwarinê bixwî, tu gunhê wê nîne. Belê gelê temaşevan em ê li vê derê jî dersa xwe bi dawî bikin va li gundê Xelîla Melayê Eşayê nimêja Eşayê dest pê kir azan tê xwendin. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ve la havle. Ve la havle. Ve la havle ve la kuvvete. Allahu Ekber. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allahümme Rabbe hazi daveti tammeti ve salatu kaime. آتي سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة إلهنا وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. بله گلی تماشاوانا بین خیر خوشید السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین داخواز و بانگوازی مهری داوی ابا حمد و پسن هرجی الله رب و رب العالمین.